Serok Barzanî take kesayetiya Kurd e ku di destpêka şorişa Sûriya de helwêsta xwe bi awayekî aşkera ji şorişê û doza gelê Kurd li Sûriya ragihand û tê de piştgiriya daxwazên gelên Sûriya û mafên rewayên gelê Kurd kir. Serok Barzanî di her helkeftekê de û di hemû serdanên xwe yên bo welatên herêmê û welatên Rojava de tekez li ser yeketiya gelê Kurd li Sûriya kiriye û berevanî li mafên rewayên gelê Kurd jî kiriye. Serok Barzanî û Partiya Demokrata Kurdistanê dema ku bi sedan hezar Kurdên Rojavaya Kurdistanê berê xwe dane Herêma Kurdistanê ji xelkê herêmê xwestin ku wek erkekî neteweyî xizmeta Kurdên Rojavayê bikin û ji bo alîkarîkirina wan dergehê Sinûrê Sêmalka jî vekir. Her wiha bi fermanê Serok Barzanî jî kemp ji bo 250,000 penaberên Rojavayê Kurdistanê li parêzgehên Duhokê û Hewlêrê hat vekirin û bi milyonan dolar ji bo alîkarîkirina wan penaberan hatin xerckirin. Penaberên Rojava ji kempên Başûrê Kurdistanê jî dibêjin tenê Partiya Demokrata Kurdistanê û Serok Barzanî heta niha şiyaye alîkariya me biketin. Wallahi kaka ez Kurd gê penaberê Rojava me ez derbas bîm ev ji beriya ez werê vê derê ez eleqata şixulî li ber avê xwe ez xwe. Yani wek van misaedatên hikûmeta Eqlîm û Kak Mesûd ji me re şandî bilexes Partiya Demokratîk Kurdistan ji me re şandî rastiyê me tu misaade ji tu etrafê dî ve nedîtîn illa bizzat hikûmeta Eqlîm ji me re şandî. Rola Serok Mesûd taban zor baş bû ji me re wextê ke xelkê Rojava Sûrî me dît yanî rola wî çilo baş çilo alîkarî me dikir dema me dikir siyasiyen madiyen fikriyen yanî illa difaa Kurda dikir hemû Kurda ye yanî ferqê tî nîn bû cem wî çi Kurd bê yanî çi partî bê niha li vê derê em li vê derê ke penaber yanî em bînin yanî alîkariya wî zor a me gelekî giran kiriye ser alîkarî madiyen dike weke gotî çi dîfaa be çi heq bê alîkariya me dike. Berzaniyet bûye esasekî ji qeziya Kurdî re ne. Yanî qediya Kurdî hatiye naskirin Berzaniyetê. Û li vê derê jî em weke penaber îro em dibînin xizmetê ku Serok Berzanî hikûmeta herêmê bo penabera kirîn wek hûn dibînin kampê me ji hemî kampa xweştir in. Gelek alîkarî û gelek xebat kir ji bo xatirê biryara Kurdî bike yek. û min ji wan navî siyasî re dibêjin ew ê dibêjin ku ino partî û serok cenabê serok alîkarî bi Kurdê Rojava re nekiriya. Em ji wan re dibêjin ti kesî alîkarî bi Kurdê Rojava re û penabera re nekiriye ji berî cenabê serok Mesûd û Partî Demokratî Kurdistan. Bi rastî jî ke weke penabera heta îro me ti alîkarî ji ti kesî nedîte ji xeyna hikûmeta Herêma Kurdistanê û Partiya Demokratê Kurdistanê û taybet cenabê Serok Mesûd Berzanî. Em gelekî spasiya wî nake dikin vê alîkariya vî alîkariya ku penaberê me re dike ne li vê derê tenê bi rastî. Heta heta miletê me yê Rojavayê Kurdistanê cenabê Serok Mesûd Berzanî û Partiya Demokrat gelek alîkariya însanî û mirovatî û biratî bi me re kirine. Penaberê Rojavaya Kurdistanê ku nûke ji çend kempekê di Başûrê Kurdistanê de akincî ne, dibêjin tenê Serok Barzanî û Partiya Demokrata Kurdistanê ye ku heta niha alîkarî ji me re kirîne.